Ji bo derbirîna hestên xwe derbarê bûyerên dilhejîn yên ku li Efrîna Rojavayê Kurdistanê rû dan. Grûpek ji hunermendên şêwekar yên her çar parçeyên Kurdistanê pêşengeheke hunerî li Hewlêra paytext li dar xistin û tê de hejmarek ji tabloyan derbarê vê bûyerê hatin nemaşkirin. Me hez kir em jî ku bi huneriya xwe tiştekî ser Efrînê bibêjin, ser rewşa ku tê re derbas dibe, ser jana wan ku dibînin e. Li hemû tabloyê xwe min ew êşa dirûst kiriye û îro vê royê em dixwazin ku em jî dengê xwe bigihîne vî miletî ku em bêjin em dibên em didî vî tiştî ku li ser Efrînê dibê. Heyî tiştek dest me dernakeve bes va tişta yanî ê torî kêm ku ji dest me derdikeve em li ser tabloyê xwe deng bikin. Em îro em 12 kes ku li bajarê Hewlêrê kom bûne ji bo piştgiriya ji bo Efrînê me resim çêkirîne, me wêne çêkirîne ku em bikarin piştgiriya xwe ji bo Efrînê pêşkêş bikin. Hêvîdar im ku piştgiriya me encam jî bigirin. Her kesê ku li vê derê her yek ji parçeyeke Kurdistanê ye. Her parçe îro li vê derê kom bûne ji bo ku piştgiriya xwe nîşan bidin û dagirkeriya li ser Efrînê hatî kirin şermezar bikin. Em bang li hemû rewşenbîrên Kurd dikin, li hemû siyasetmedara hemû miletê Kurd dikin ku li hember vê wehşiyetê, li hember vê faşîzmê bêdeng nemînin û piştgiriya xwe nîşan bidin. Mihemed Hemo yek ji serperiştyarên vê çalakiyê ye. Dibêje wan ev çalakî li dar xistin ta ku huner û rewşenbîriyê biparêzin ji windabûnê. Wekû Sentera Hemû ya Rewşenbîrî û Sendîkaya Hunermendên Kurdistana Rojava xwestin em karekî aram, karekî hadê bikin li ser Efrîn ke Efrîn çi em kanibin rewşenbîriya Efrînê hinda nekin, em kanibin fikr û bîr û baweriya xelkê Efrînê û seqafeta Efrînê em winda nekin. Her li wê pêşengehê keçek bi navê Efrîn beşdar bû. Û got, Hêviya min ew e ku rewşa aştî û aramiyê careke din li ser Efrînê vegera û bang li siyasetmedar û rewşenbîra kir ku hember Efrînê bêdeng nemînin. Me vê pêşengê me kir ji senterê hemû bi navê Efrîn bîr nakirê. Me kir wek ji bo em nameyek ji hemû binêrin vê pêşengê Efrîn em bi şêweyekî xweş yanî em resmane ji bo ewane binêrin. Ez hîwadar im Efrîn wekû berê bê, wek nek niha bê yanî pê me nexweş e. Çendên Kurd rastî wêranbûn û derbideriyê werin. Rewşenbîr û hunermendên Kurd jî bi riya çalakiyên xwe cûr bi cûr peyamên xelk û navçeyên xwe belav dikin.